بۆ پاراستنی دێمۆکراسی چوار یاسای بناغەیی لە سوید هەیە. هەموو ئەو یاسایانە کە دەردەچن نابێ بە دژی ئەو چوار یاسا سەرەکیە بن. گۆڕینی ئەو یاسایانەش ئاسان نییە، هەر بۆیە پێویستە دوو خولی پەرلەمان لەسەر گۆڕینیان کۆببنەوە و دەنگ بدەن یان ڕێفراندۆم پێک بێت. Nu ska vi inte flytta fokus, Fredrik Malm. Det finns en motion liggande på Sveriges riksdagsbord. Den motionen säger att vi ska stödja irakiska Kurdistans federativa status. کاری سەرەکی پەرلەمان ئەوەیە کە یاسا دەربکات یان گۆڕین لە یاساکاندا پێک بهێنێ. ساڵێ جارێک بودجەی دەوڵەت پەسەند بکات. میکانیزمی چۆنیەتی جێبەجێکردنی یاساکان دیاری بکات و کۆنترۆڵی حکوومەت و دەزگاکانی دیکەی دەوڵەت بکات. ڕەچاوی یاساکانی یەکیەتی ئورووپا بکات تاوەکوو یاساکانی سوید بە پێی ئەو یاسایانە دابڕێژرێن کە دژایەتیان پێکەوە نەبێت، هەروەها سیاسەتی دەرەوەی سوید دیاری دەکات. Ji bo afirandina yasayan du cûre pêşniyaz hene. Pêşniyazên ji hêla hikûmetê ve navê wan propozîsyon e û pêşniyazên ji hêla endamperleman ve jê re tê gotin motion. Motion dikare ji hêla yek endamperleman be yan jî ji hêla grûpekê ve be yan jî dikare dijî pêşniyaza hikûmetê be. Her endamekî perleman kare pêşniyarekê ji bo guhertinekê di hundirê Swêd de bike. Tu kare mesela pêşniyarekê bikî bê ew kesê bi emir mezin, ew ê extiyar filan tiştê ji bo wana bikî. Ew pêşniyarana salê nêzîkî 3500 pêşniyarê awa tê hundirê perleman. Yan pêşniyarê şexsî ne, her endamekî perleman, yan pêşniyarê partiyê ne. Yanî partî kare bi xwe pêşniyarekê bike bi navê partiyê giştî. Ya jî hinek henin ki çend kes pevdûr dikin, şê dibêjin komîtê. Ew jî kare wan pêşniyara bikin. Piştî ew heme pêşniyar, ew nêzîkî 3500 pêşniyar tên hundirê perleman, îtir wan belav dikin. Her beşek ê çi lijnê ye. Mesela girêdana wê bi siyaseta derve be, ew dibe çi komîta siyaseta derve. Girêdana wê bi bazara kar be, diçe lijna bazara kar. Komîta pêwendiya wê bi asayî û tiştê wilo hebe, diçe mesela wê komîtê. Dwayî ca ku li ser her pêşniyarekê di hundirê her komîtakê de danûstendin dibe. Di wir de yan komîte qebûl dike yan jî dij disekine. Yanî tu karibê serê 99% nayên qebûlkirin. Ji ber gelek cara ew pêşniyarê tên, pêşniyarê ji opozisyon tên. Îtir opozisyon eger li ser li hevdû bikin, li ser yek pêşniyarê, divê nabe ew pêşniyarê hanê girêdana wê bi budcetê hebe. Eger pêşniyara wê bi budcetê re hebe, divê ew pêşniyara wan bi hevdû rikinin, meselen opozisyonê wê wan perê meselen ev pêşniyar teklîf dike wê ji kû de rajêne, ji cîkî dîtir rajêne heta wê pêşniyarê biserxîne. Ji ber wê yekê komîte biryara xwe li ser hemû pêşniyara dide. 15 lijnê perlemanî hene. Îtir ew 15 lijne li gor ew pêşniyarê hatine ji wana biryara xwe didin. Piştî biryara xwe dan dengdan ser dibe di hundirê komîtê de. Wexta piranî ne li gel wê pêşniyarê be, ew piraniya hanê tê qebûlkirin, mesela ev pêşniyara hanê wê bê hilbijartin dengdan ser dibe. Îca berî dengdan di hundirê perleman de li ser bibe, diskusyon di hundirê perleman de li ser wê tiştê hanê dibe. Mesela mîsala Helepça karim bêjim. Helepça wekû jenosayd bê naskirin, pêşniyar ji Partiya Çep hat, ji Partiya Sosyal Demokrat hat, ji Partiya Sewz hat. Ew pêşniyar hat hundirê Komîta Siyaseta Derve. Di hundirê komîtê de gelek danûstendin bûn. Her heşt partiyê di hundirê komîtê de, yanî bi tevaya denga qebûl kir. Îtir wexta tiştekî awa qebûl dibe, dengdan li ser hat kirin. Kesek li dijî na, kesek li dijî tune. Wexta me dengdan, wexta me anî hundirê perleman û me guftûgo li ser kir û diskusyon kir, giş razî bûn ser wê. Pêwîstî nekir gi têkeve dengdanê. Yanî wexta bi tevaya denga di hundirê komîtê de biryarek tê stendin, nakeve dengdanê di hundirê perleman, lê dikeve hundirê protokolê gi ev pêşniyara hanê hatiye qebûlkirin. پێشنیاری حکوومەت یان پرۆپۆزسیۆن لەلایەن گرووپێکی پسپۆرەوە ئامادە دەکرێ، پێش ئەوەی ببێتە پێشنیار پێویستە حکوومەت لێکۆڵینەوەیەکی تایبەتی لەسەر پێشنیارەکە کردبێ تاوەکو سوود و زیانەکانی دیاری بکرێت بۆ کێ و چەندەیە. Hemû pêşniyaz dihêne ji perlemanê re tomar dibin, hemû endamperleman agadarî pêşniyazê dibin, berî ku her pêşniyazek biçe lijneya perlemanî ya pêwendîdar. لیژنەی پەرلەمان داوای بۆچوونی پسپۆران لەسەر پێشنیارێک دەکات، هەر پارتییەکی سیاسیش لە ناو خۆیاندا وتووێژ لەسەر هەمان پێشنیار دەکەن و گوێ لە ڕا و بۆچوونی نوێنەرانی خۆیان لە هەرێمی پەیوەندیدار دەگرن تاوەکو سەرۆکی گروپی پارلەمانی بتوانێ بەرچاوڕوونییەکی تەواو لەسەر ئەو بابەتە وەرگرێ. هەروەها لیژنەی پەرلەمان لەگەڵ دەزگاکانی دەوڵەت و. دەزگاکانی دیکەی پەیوەندیدار وتووێژ دەکات پێش ئەوەی کە لیژنەی پەرلەمانی دابنیشێ و ئەو بابەتە تاوتوێ بکات و دەنگدانی لەسەر بکات. پشتی ku bi piraniya dengan pêşniyaz dihête qebûlkirin، lijneya perlemanî nerîna xwe di derbarê pêşniyazê de dinivîsîne û têbîniyên opozisyonê jî dinivîsîne û radestî civîna giştî ya perlemanê dike. هەمان پێشنیار لە کۆبوونەوەی گشتیدا وتووێژی لەسەر دەکرێ و پاشانیش دەکەوێتە دەنگدانەوە. ئەگەر لە لیژنەی پەرلەمانیدا هەموو لایەنەکان پێکهاتبن ئەوا ئەو کاتە پێویست ناکا کە ئەو پێشنیارە لە کۆبوونەوەی گشتیدا بکەوێتە بەردەنگدان. پەرلەمان بۆ حکوومەت دەنووسێ کە ئەو بڕیارە جێبەجێ بکات. Klockan är 13.00 och kammaren återupptar sitt sammanträde. Vi kommer till punkten 16, debatt med anledning av budgetpropositionens överlämnande. Debattregler. یەکێک لە پێشنیارە هەرە گرنگەکان بودجەی دەوڵەتە. Budceya Swêdê ya salekê dorûbera hezar milyard kronê Swêdî ye. Hikûmet pêşniyaz dike Ka çiqas pere dê li çi xerc bibin? Heman demê opozîsyon jî budceya dewletê bi awayekî din pêşkêş dike û carne her partiyek bi serê xwe budceyekê amade dike. Wekû hemû pêşniyarەکانی دیکە، پێشنیاری بودجەش لە سەرەتادا دەچێتە بەردەستی لیژنەی پەرلەمانی و هەنگاو بە هەنگاو دەگاتە کۆبوونەوەی گشتی پەرلەمان بۆ دەنگدان. Budce her payîz pêşniyarê hikûmetê tê pêş. Yanî anaka hevdê mehê perleman dest pê dike, vedibe hevdê meha septemberê, hejdê mehê guftûgo li ser budceta hikûmetê dibe. Lê ême mehekê zûtir, zêdetir jî ji serê meha heşta de ew partiyên ku di hikûmetê de ne me xwe amade kiriye, me xwe hazir kiriye ji bo budcetê. Ji ber her partiyek pêşniyarê wê hene. Ew çar partiyê di hikûmetê de ew jî gelek cara hevdûr rûdinên, xwendina dikin li ser wan pêşniyara û ewana lêkolîna dikin li ser pêşniyara. Dawî her çar partî digên yekê, digên kompromîsekê. Dibe pêşniyara hikûmetê. Pêşniyara her çar partiyayê jî wê çaxê endamê partiya di hundirê perleman de giş piştgirtiya wê budcetê dikin. بودجەی دەوڵەت لە 27 جێگادا دابەش دەکرێ، بۆ وێنە، پۆلیس، دادگا و زیندان. بەشی هەرە زۆری بودجە دەچێت بۆ شارەوانییەکان. شارەوانیش زۆربەی ئەو دراوانە لە پەروەردە و بەساڵاچوواندا خەرج دەکات. Salane nêzîkî 3500 pêşniyazên qanûnan têne ji Perlemana Swêdê re lê pêşniyaza herî girîng budceya dewletê ye. Beşê herî mezin ji budceya dewletê tê dabeşkirin ji şaredariyan re û beşê herî mezin ji parê şaredariyan têne dabeşkirin ji perwerdeyê û salmezinan re.